Îro li Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya çapemeniyê ragihandinê de gavek girîng hat avêtin di navbera Yekîtiya Ragihandina Azad û Sentera Metro ya Parastina Mafê Rojnamevanan de peymanek a hevkariya ku ji şeş xalan pêk tê hate îmzakirin. Parastina mafê rojnamegeran, perwerdekirin û xurtkirina pîşeyî di xalên sereke yên peymana ku aliyan îmze kirî de cih digire. Peyman bi daxuyaniyeke çapemeniyê li bajarê Qamişlo ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Azad û Sentera Metroyê ve hate ragihandin. Ji bo ku em hevpeymanekê li hevkirinê di navbera xwe û Sentera Mîtro de wekû Yekîtiya Ragihandina Azad û Sentera Mîtro em îro îmze dikin. Ji xwe ev peyman ji şeş xalan pêk tê. Yanî hin xalên wêna em dikarin di derbarê wana dibêjin ku yek ji wana parastina mafê rojnamevana. Di heman demê de em çawa karibin wekû Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê wekû rojnamevan em karibin ezmûnê xwe bi hev dûr parve bikin. Di heman demê de jî em karibin hinekî di aliyê eleqata de yan jî di aliyê danûstandina de, di aliyê peywendiya de bi hin rêxistinên ê navdewletî em karibin bi hev dûr bi wana di nava hemahengiyê de bin. Di heman demê de jî em karibin bi hev re wekû Yekîtiya Ragihandina Azad, wekû Sentera Mîtro em karên hevbeş di pêşerojê de em bi hev dor bikin. زۆر زۆر بە گەرمی پشتیوانی ئەم هەنگاوەی ئێمەیان کرد و زۆر زۆر بە کەیف بوون، زۆر زۆریان پێیان خۆش بوو کە ڕۆژنامەنووسان لە باشوور و لە ڕۆژئاوا ئاوا ئامانگەیەکن و وەرەقەی تفاهم ئیمزا ئەکەن. هەڤپەیمان me di nav xwe de îro îmze kir. Gelek xalê wêne hene. Yani yek jê ku çawa parastina mafê rojnamevana bike. Di heman demê de çawa em karibin bi hev re wekû rojnamevanên Rojava û Başûrê Kurdistanê hinekî em karibin ezmûnê xwe bi hev dûr parve bikin. Di heman demê de em karibin rojnamevanên me yê Rojavayê Kurdistanê em hinekî di aliyê pisporî de hinekî pêşxistinekê bikin. Danûstandin û hemahengî di navbera me û rêxistin û saziyên ê navdewletî di riya Sentera Mîtro ew jî bê kirin. Di heman demê de rêgirtina li pêşiya xîtaba nefretê. Yanî evana jî xalên sereke ê vê hevpeymanê bûn.